Ez li ser rêyeke bêdeng û lal im, wek qulingê birîndar ji refan mabim, ji kê re van hestê xwe qal bikim ku derdê vê xerîbiyê ez kal kirim. Ne tenê sal, me, hefte û roj jî dem diherike mîna çem û kanî. Temen derbas dibe bêy tu bizanî kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Kul û derdê xerîbiyê ez kirime vî halî. Êvara we ser xêrê be temaşevanên hêja. Ez Mesûd Birûkî pêşkêşvanê bernama Dîwana Roman û Helbestan pêşberî we temaşevanên ezîz im. Di vê xelaka îro de ez ê dereqa yek ji helbestvan û nivîskarê kurdê me Sovêta berê bikim. Berî dereqa helbestvanê nemir û xêrhatina mêvanên rêzdar bikim, temaşevanên hêja daxwazeke min ew e çi peyamê we hebin hûn dikarin li ser malpera Berbang TV binivîsînin bi kurtî ku em derfet bidine mêvanê xwe de em ê kêfxweş bibin. Û ji bîr nekin jî bibin aboneyê Berbang TV wekî em bikaribin xizmeta we temaşevanên ezîz de bin. Temaşevanên hêja, ez ê îro dereqa helbestvanê nemir Qadirê Motî bikim. Navê wî rastî Qadirê Koroxlî Esrafîl e, lê helbestvanê nemir di nav kurdên Sovêta berê de û her wisa parê welatê me de wek Qadirê Motî tê naskirinê. Helbestvanê nemir di sala 1938 de 15 Avrêlê li gundê Şeryarê, neheya Şerûrê li herêma Nexçivanê dayik dibe. Ew xwendina xwe ne seretayî, navendî li wir dixwîne. Bi şehada sor ve xwendina xwe kuta dike û piştî pişt re helbestvanê nemir Qadirê Motî sala 1959 an diçe leşkeriya Sovyetê. Heman salê malbata helbestvanê nemir li herêma Nexçivanê bar dikin têne Rewanê û li neheya Vêdiyê cî war dibin. Û yekem karê helbestvanê nemir di dewletê de karê KGB bûye. An jî wek bi navê Komîteya Ewlekariyê Dewletê Ewlekariya Dewletê li Yekîtiya Sovyetê beşa sivîl û serwîsa îstixbaratê bû. Piştre helbestvanê nemir wî karî cî dihêle û diçe dibe yek ji berpirsyarên berhemhênana zêra li Rewanê û li wir kar dike heta tîva 1988 an û sala 1988 û 89 an şerê di navbera Adirbêcîn û Ermenistanê de li ser Kurdistana Sor û Qerebaxa Çiya de diqewime û di navbera wî şerî de herî zêde netewa Kurd zerermend dibin. Û dewleta Ermenistanê çaqas Kurdên misilman li Rewanê hebûn bi darê zorê li bi mal bi malwêranîke dijwar li ser cî û warê wan derdixin û Kurdên reben terkeserî di nav Komara Sovêta berê û her wisa Ûrsêtê dibin. Û malbata helbestvanê nemir Qadirê Motî li bajarê Bakûyê cî war dibin. Û piştî ku helbestvanê nemir wê keraseta ku di ser serê gelê wî de hatiye dibîne, ew ew xwe jî yek ji wan qurbaniya qurbaniyan bûye. Îdî ew karê dewletê nake, pênûsa xwe hildide û hildide derdê welatê xwe, derdê bê welatbûnê li wiha dinivîse. Rûzgar xerab, bext razaye, mital xar kir vê dewranê. Rev û bez ax zar bûye para min, dilêm sar kir vê dewranê. Dîsan helbestvanê nemir wiha derdê bindestiyê dibêje. Dilê me de bû hesret wek xulamê bê rûmet, ji sed parî parek dan ew jî bi rik û bi qudret. Helbestvanê nemir. Qadirê Motî heftê Tebaxê 2009 salê li bajarê Bakuyê xatir ji gelê xwe dixwaze û diçe ber dilovaniya Xwedê. Rehma Xwedê lê be û ciyê wî behişta dinê be. Helbestvanê nemir her wisa hesret û bedewiya welatê xwe wiha dibêje. Seyranên te ziyaret in, mêrg û çîmen xweş rehet in, welat welat aza dev û dawet in, bê minnetî hey Kurdistan, bê minnetî hey Kurdistan. A niha jî daxwaz ji hevalê rêjî dikim ku parçe vîdeoya helbestvanê nemir Qadirê Motî derxe ser ekrana Berbang TV. Te me ji bav birê, çi min tal kir te bê xêrê, ez nizanim gunêm çi ye, qet nas nakim diyam kî ye. Ez bê zar im, bê zewal im, boy xwebadoyê pir bedhal im, kerba nexweş tim dinalim, ez nizanim diyam kî ye, qet nas nakim gunêm çi ye. Dinya alem tew dibîne, zarê bêdê tim bişîne, aykên te re qet nemîne, ez nizanim gunêm çi ye, qet nas nakim diyam kî ye. Dewran xerab vê revê de, dor me neyar pê de pê de, te ez. Temaşevanên hêja diyar e eweke teknîkî çêbû. A niha jî daxwaz careke dê hevalê rejî dikim. Îro du mêvanê me der mêvanên hêja derxe ser ekrana Berbang TV. Êvar xêra we. Way bi xêr hatî Mexsûdê bira çawanî heyran çi çitin birêz. Zew rasî me. Metê can êvar xêra we hûn dubare ser serê me ser çavê me hatine bernama me li Berbang TV. Çavê te ser gulava zaf razî me Xwedê kurê te bêle heyrana te me zaf razî me. Xwedê canê sax bide ez ê yekser biçim cem meta xwe meta Dîlber dubare xêrhatina wê bikim. Metê can îro bernama me li ser nemir helbestvanê nemir Qadirê Motî ye. Hûn Çi dikarin dereqa helbestvanê nemir bêjin? Berî ku hûn dereqa helbestvanê nemir bêjin, kerem kin xwe bidin nasîn. Metê can dengê min tê we? Belê. Metê can dengê min tê we? Têkşê hinekî. Belê. Hinekî ew keke teknîkî çêbû. Kerem ke. Ez Dîlbera Balo me. Belê, serçe. Heyrana te me. Eslê me ji Wanê hatiye. Em hate kal bavê me hatine Şixlerê. Li Şixlerê hatine li Develiyê cî bûne. Heyrana te me. Paşê ber bi Kavarê çûne. Li Kavarê çend sala mane. Paşê çend sala mane kal bavê me wela nizam çendê salê Sirgûn kirine Sirgûn kirine Asyayê da vê Qazaxistanê. Du car sê cara mala kal kalkê me Aksor kirine heyrana te me. Dîsa vegeriyane av lê nehatine vê Qazaxistanê de nikarin Qirqistanê bimînin caka vegeriyane hatine hatine Neya Bêdiyê gundê Develiyê. Dîsa hatine cî xwe çend cara Aksor kirine. Kal bavê me me re digotin, kalkê me digot, pîrkam digot. Erê. Ez ez eslê ez eslê wezîrê melekê me. Heyrana te me. Diyam Celaliye, eslê pîra poste, kalê kopa. Okay. Mate can hûn nemir helbestvanê nemir Qadirê Motî çi kî we bû Mate can? Qadirê Motî kurapê min bû. Bava ketibû ortê de kurapê min bû, tiyê min bû. Gelekî merîkî bi nav bû, bi deng bû, bi hurmet bû, bi qedir bû. Ez heyrana wî me bira rehmeta Xwedê lê be. Kulfeta wî cihal me êtîm ketine stu de gele çetinayî kişand, gele emrekî zelûlî. Ne ku îro mesela nîn avê de nîne. Îro dilê te rehet be. Qet tiştek ne lazim e heyrana te me. Qadirê Motî bi nav deng bû, Qadirê Motî heta hebû. Wela nizam asû bî kakê bê de dixebitî çi dikir paşê zavoda zêra de xebitî. Ji wê de 88 salê de gele me re pîs bû, gele bütün mileta re kurmanc Cara gelekî pîs bû zanî îro Edema çû ciyê xwe girt, fila çû ciyê xwe girt, welatê me tune bû, ciyê me tune bû. Îro rûnet dane me de gele cimheta em bêjin nikarî gişkî pîs kî. Îro cihalê bêfehm, cihalê nezan ji gundekî dinê dihatin, îro lod dişewitandin, tiştê xerab dikirin. Manê îna îlaca me tune ne qewma zar hev Xeberdan gilî kirina yek de Kamazê Ursê tê hatin û sekirî bûn tirê wana me mal bar kirin. Rokê de 10 12 tir derdiketin. Mal bar kirin em ber bi Azerbaycîn çûn. Aha cî me tune, welatê me tune, miletekî bêxwîn e. Zanî heyrana te me. Fela ciyê xwe girt, ecema ciyê xwe girt ciyê me tune ne. Em dayîk gune ne. Bitin dayîka re Deng dikin gelî dayika. Îro zanê xîret kin. Merî bê miletê xwe miriye. Îro ku da diçî îro Qirqistanê ve, îro Qazaxistanê ve, Almatê ve, Nexçivanê ve, Bakê ve. Na fila da ve. Îro tu çi xeber didî pişta te vala ye. Gelekî ditirsî heyrana te me. Gelekî ditirsî ku Ew ê miletê xwe nebêje te negire. Yê giliyê zêde te re nebêje yê birre vekete. Zanî ku tu pişta te germ nîne. Mate can hûn çi dikarin dereqa êlê em bêjin cimhetê ku wextê xwe li rewanê serhevda û êl erdekî bûn. Çi bîranîn hûn dikarin li ser wê yekê şirove bikin bo me û temaşevanan? Gelekî Mexsûd can gelekî rind bû, gelekî hewas bû. Defê wana Şînê wana, şayiyê wana, milet ser çi hev de diçû dihat. Îro milet hev de bû. Gelekî pak bû heyrana te me. Zanî milet hev re qedir bû, hurmet bû, mezin zanibûn, çûk zanibûn. Rewêna Bêdiyê, rewêna Artaşatê, heta Abovyanê, heta Sêvanê, giş qewmê me bûn, giş jev bela bûn. Qe nizanî kî kê derê çû, hinda bû, ça bû. Îro zemana pîs e, nikarin hev bibînin, heyrana te me. Gelekî miletê kurmanc re gelek pîs bû zanî. Her miletî çû cihê xwe kir, lê cihê me tune, welatê me tune. Xwezil ka welatê me yê mezin jî hebe, cihê me yê mezin jî hebe. Erê em naçin, baro bira zarê me herin, bira welatê me hebe, bira welatê mezin hebe, welatê çûçik na. Mate can, min hêçka wexta guhdariya we kir, we dereqa helbestvanê namir got Xanima wî hinekî wextekî zû diçe rehma Xwedê û ew heşt zarên yanî wek sêwî û şikê helbestvanê nemir de dimînin û helbesteke helbestvanê nemir ber destê min e her wê wê jiyana zor û zehmetî di nava helbestê xwe de hûnandiye. Ez zev rasî me hûn dubare xêr hatine ez ê biçim Dubare xêrhatina apê Hesen bikim, ez ê careke dî vegerime cem we dim. Hûn xêr hatine bernama me apê Hesen. Kerem kin xwe bidin nasîn. Êvar baş Mexsûdê bira êvar baş bütün Kurdistanê re selam aleykum dibêjim. Bütün gişka re şayî dixwazim. Çavê za dixwazim. Navê min Hesen e, Hesenê Elî Esrafîl. 1955 salê Naya Nexçivan rewna şehrê gundê Derekendê gundê Kurda ji wira cax bûme. 61 salê me bar kiriye em çûne Naya Araratê wira mezin bûme ji wir çûme saldatiyê 88 jî Xwedê mala Fela Ecan ava ke bere me din em carekê jî hatin. Aye birê. Apo can hûn me xwest wê pirsê bikim Nemir helbestvanê helbestvan Qadirê Motî çi kî we bû û hûn çi dikarin dereqa helbestvanê Nemir de fikrê xwe zelal bikin? Kerem kin Apo can. Qadirê Motî bavê wî bavê min birê hev e heq helal em kur û pê hev in. Belê. Ew kurê Koroxlî bû ez jî kurê Elî bûm. Em her cî Nebî Esrafîl. Esrafîl Mihemed birê hebûn, Dîlber jî nebiyê Mihemed e. Kalkê min ew jî kalkê me. Qadrê Motî merivekî xwenedar bû, merivekî navê lê de naskirî bû. Dera vekirî bêjim navê tayfê me Mota ne. Navê Mota Qadrê Motî pir bilind kiribû navê lê de nav cemaetê de ku em bêjin Qadrê Motî digotin gişka nas dike. Yanî kê em nas nedikirin digon kî ne me digot em Motî ne ha digot kura pê qehmê Qadrê Motî ne. Issa merivekî naskirî bû. Rahmetiyê Ekîtê Qadirî Qadirê Motî ve birakê hebûn, deste birakê hebûn. Apo can bibaxşe hûn ê dikar hinekî xwe ha rast bikin hinekî belê. Her her carekê wextê ku Ekîtê Qadirî dihate mala wî ew ber lingê wî heyanek şer jê dikir, isa hev hes dikirin. Hev re dinivîsiyan. Isa rahmetî Elî Evremîn bû, isa rahmetî Kinyazê Îbrahîm bû. Pir merî, pir gelek bûn. Rahmetî Menafê Kirîv bû. Ewnek ji merivê êlê, merivê naskî bûn. Qadir merivê navê êlê bû. Dewletê de dixebitiya. Paşê Zavoda zêra de baş musayîb xebitî çend sala ji wê jî bar kirin fila ecema wextê qirka hev kirî şer dest pê kirin sewa Qerebaxê mecbûr fila em ça misilman em dexistin Xuda mala ecem ava ke Azeriya ewn em qebûl kirin em çûna nav em çend cara sirgûn kirin em ecema em qebûl kirin em çûna nav Azeriya. Em çûne nav wana. Lê werê me hebû em biçûne werê xwe de mexstê birin. Werê me tune bû. Qadirê Motî Belê. Îro berhemên Nemir Qadirê Motî helbestvanê Nemir çend berhemê wî hebûn? Çend pirtûkê wî hebûn? Kitêbê wî hebûn? Çar pirtûkê wî hebûn Mexsûd can. Du du viral ba min in, du du me nedîtin. Ekbire ona jî hene. Lê du du Li vir in dikarim nîşan bikim. Hevalê rejî dikare bîne ser ekran bikin hocam. Ah, eva yek Belê kerem ke guhdarê we dikin hocam. Aha. Qadirê Motî 86 salê de kitabê wî de kir, nivîsara wî dest pê kir. Ez bal wî mezin bûme. Bal wî mala wî de pir mame. Çi bêjim te re, ça bêjim. Hela hat em hatin Azerbaycan Bakiyê. Jina wî cihal cihal 38 salî çû rehma Xwedê, heşt zar mane ştî wî de pir eziyet kişand. Zar mezin kir. Giş xwe da malin vê saetê. Qadrî Motî ne mervekî çûçik bû. Ne mervekî çûçik bû. İca welatê me hebî Qadrî Motî zû vay bihata naskirinê. Na Xwedê emrê te dirêj ke, emrê hevala dirêj ke ku we got me navê wî kişand dekete dinyayê. Xwedê we dinê de hez ke, Xwedê we pişta we bisekine, we navê wî dexist. Ew mêrka navê wî gere zû we hebiya. Nû dewlet tune bû, welat tune bû, me nikaribû bigota. Me kê re bigot, me kê re digot dan ser navê xwe dinivîsiyan derdixistin helbestê wî ya. Îro jî em pir şan e ku em we va ketine alagê de me navê Qadirê Motî dexist. Xwedê Pişta we be Xwedê ya ka we hezarî ke heyran we me. Çi bêjim? Eger helbestên Namir Qadirê Motî berdest hebin, helbesteke bo me û temaşewana bixwinin spas dikim. Helbestê wî nivîsîbû ez diçime Kurdistanê. Eger Ahum, belê. Nêt meretên têne sêrî. Ez diçime Kurdistanê. Derdê dilê xwe derman bikim ez diçime Kurdistanê rind mêzekim Gulistanê. Hezar sal e bê rizgar im, xudan şehîd bi ax zar im, beden ser min dil çar par in ez diçime Kurdistanê rind mêzekim Gulistanê. Seddam bomba ji erê avît, kal pîr jin zar bûne şehîd, Welat zilma ser zilma dît ez çime Kurdistanê rind mêzekim Gulistanê. Şer dew rev bez kela piştin bû para me em bê piştin. Bav kalê me bêwer hîştin ez çime Kurdistanê. Rind mêzekim Kurdistanê. Beş beş nebin îdî bes e. Hev efû kin yek bin ez se yekbûn nebe Kurd bê kes e ez diçime Kurdistanê. Rind mêzekim Kurdistanê. Yekbûya me zarê me ye, yekbûna me zora me ye, yekbûn îro roj bona me ye ez diçime Kurdistanê. Rind mêzekim Gulistanê. Dengê we her li dinê bin. Helbesteke rastiyên bi wate û derdê milet, derdê welêt di nava helbestê xwe de Memir Qadirê Motê hûnandiye. Gelo di helbestê wî zêdetir li ser hîmê em bêjin welat, welat heziyê yanî nivîse yanî helbestên dengtî jî tê hene yanî evîndariyê di nava pirtûkê wî de. Qadirê Motî de gişk çi hene, gişk hene lê yê pir ser welat in. Li ser welat zêde nivîsin. Yê pir ser welat in çunkî daxa dila tu wexta pak nabe bê welat. Daxê dilê Qadirê Motî pir bûn. Ew her wext bi derd, bi kul ewan ew helbestina dinivîsiyan, ewna gişî axava ewkava dihatine nivîsarê dinê dinyayê aleme Kurd çi zilmê dikişînin. Bo yer jî ewna ema ew nebûne helbestvan, emna bon derda bûne helbestvan, her şaîrê me. Miro bi xaşiya xwe nave helbestvan û nivîskar e. Dibê Min çaqas helbestvanên yanî helbestvanên nav û deng bi taybet di nav civata di nav netewa Kurd de min ewa wan xwendiye dîroka wan bi jiyaneke trajediye, jiyaneke zor û zehmetî cefa dîtine û derbas kirine. Bi xweşiya xwe nebûne helbestvan. Erê pir cefa. Belê. Awa can Wekî din Nemir Qadirê Motî, helbestvan Qadirê Motî di nav civatê de wexta dawet û şayî dibûn li wê derê helbestê xwe dixwand yanî kî bûn tev kê helbest dixwand yanî civatê bîrhanînê bîra we de mane tiştek dikarin me re. Mane mane dixwand dixwand Rahmetî Qadirê Egîtî ve dixwandin. Rahmetî Elî Evremîn re tev wextê ciya de cîkî de dibûn dixwendin. Nivîskarê Êlî bû Elî Evremîn ne merivek çûçûk bû, merivê Êlî bû, xunadarê Kurda bû. Yani tev rahmetî Kinyazê Îbrahîm pir hevaltî dostayî dikirin dixwendin. Mecdê Silêmîn cî cennet be ew jî ne merivekî piçûk bû. Meştê Silêmên. Evna giş hev re elegon hebû deftawat xwe rastê hev hatin digotin digotin. Wextê ku tek dibûn cemaetê xayiş dikir helbestê wan didan xwendinê her. Digotin heyran te mexsud digotin. Belê. Zev rastî me ez ê jî her vê helbesteke nemir Qadirê Motî bixwînim her li ser ku Kulfeta wî, xanima wî zû diçe rehma Xwedê, rehma Xwedê lê be ciyê wî cinet, ciyê wê cinet be. Rastîn ev helbest jî mirov wexta helbestê Nemir Qadirê Motî dixwîne tu dinêrî êş û derd zehmetiyê xwe di nava helbestê xwe de hûnandiye. Navê helbestê were bibe bermalya min. Bermalya min. Bextê min î betal, bêkar, da min derd, kul, şîn, zare zar. Zarê zar sêwî kir, hîşt û stîxwar, bêguman im delala min, were bibe bermalya min. Zulma min dî hate serê te. Miriye jina min him mêrê te, felek bêqulp muxe ne te, bêguman delala min, were bibe bermalya min. Rehma Xwedê li çûya be, kê dixwast ku rûzgar ha be, zarêm hûr in bêdê nabe, bêguman delala min, were bibe bermalya min. Tirba wan bive tirba wan bive gul û nûr, bêdê mane heşt zarê hûr, em mezin kin wan bê qusûr, bê guman delala min were bibe bermalya min. Şirîk neyar bi gazin in, nedîtine derd nizanin, xêrxwazê me pak dizanin, bê guman im delala min were bibe bermaliya min. Bendê xayîn ha gelek in, her roj piş min xeyba dikin, qet lomana ji min nekin, bê guman delala min were bibe bermaliya min. Hev re bidin huba dila, bibin mîna gul bilbila, divê bîrkin derd û kulan, bê guman im delala min were bibe bermaliya min. Qadirî dibê dunê haye, tu kesî re milk nemaye, qe nabêjî eşq û şaye, bê guman delala min were bibe bermaliya min. Rehma Xwedê lê be ciyê wî. Xweda emrî te dirêj ke, rehma emrî we. Beşta dinê be. Bi rastî mirov wexta helbestê nemir dixwîne, mirov dizane jiyana helbestvanê nemir jiyaneke zor û zehmet, trajedya derbasî. Ez ê vegerime cem Meta Dîlber. Metê can hûn dikarin hinekî rastîn berê pirsê bikim min vê di nava êlê de yanî cimhetê de qedrek hurmeteke we gelekî zêde wek jina Kurd jineke esilzade çi civatê de çi şaya de yanî qedrekî we zêde heye. Bi rastî ew jî cihê şanaziyê ye. Min dixwast hûn hinekî zêde dereqa helbestvanê nemir de bîranînê eger tiştek bîra we de mawe bo me bêjin. Îcar çimkî zêde em bername ser helbestvanê nemir in. Kerem ke Metê can. Erê heyrana te me. Qadirê Qadirê Motî, Qadirê Koroxlî merîkî nav deng bû, merîkî hurmet bû, merîkî qedir bû, kurapê min bû, tiyê min bû, nekê gişkî razî me. Heyrana te me. Hurmeteke min e gelekî mezin kurapê me, kurapê min in. Qadirê Motî merîkî nav deng bû ez çi bêjim. Nav êlê de, nav cemhetê de xelqê gişkî qedrê wî digirt, ew jî qedrê xelqê digirt. Merîkî nav deng bû, tu ziyana wî nedigihîşte xelqê xênî hurmet, xênî qedir. Çi bêjim, kurapê me bû, me pîsî neyîtiye, wela şeş kurap bûn heyrana wan me gişkî re Hurmeta me heye gişkî re qedrê me. Feqîrê Qadir gele belengazî dî derdê zara derdê êtîma birê me. Ew nîne îro bibaxşînin kulfet anî yê cî dayika negire. Ciyê dayika zara nagire ew nîne. Xwedê neyne serê tu tu bendî. Belê rast e. Metê can me dixwast belê kerem kin godariya we dikim kerem kin Metê can. Erê heyrana te me. Bîranîn çi hene kerem kin bêjin. Erê. Qadir merîkî nav deng bû, hurmet bû, qedir bû, mezina re mezin bû, çûka re çûk bû. Îro giliyê bêlayê qijdevê wî dernediket. Sava welat, sava îro te tiştek xeber dida, îro zanî hema çi xeber dida digot em bêxwîn em, me fehm nedikir, em berê cihal bû, me digot dem kê derê dijî newe, digot na dîlber. Hişê berevî serê xwe kin, welatê me tune, erdê me tune, ciyê me tune. Binê ew şerê 88 rabû. Kurpetê malê bû, çûbû Moskivê de. Wela evî evî Hesenî em xwî kirin. Zanê îro ez nabêjim file giş pîs in, file giş kan e. Merî nikare gişkî pîs ke. Îro cihalê wan e bêfehm e. Agir dawîne lodê me. Zarê me newêrin biçûne dikana, pêşî bir didanê de. Zanî, heyrana te me. Îjin paşê hê serê me ket ku welat çi ye, erd çi ye, em bêxwîn e, miletekî bêxwîn e. Me 88 21 dêka birê kamaz hatin, ketine nav mala me mal bar kirin, em çûne nehiya Nexçivanê. Gundê Fila bû. Fila îja xanî nekirîn, fila xaniyê me nekirîn. Xaniyê me nekirîn, me xaniyê kelefê xelkê re, xaniyê xelkê re. Evê abine evê kurra pê minê Hesen gelek komekî da me de. Kulfetê nexweş bû, kulfetê wextê ji Moskvê hat feqîrî nexweş ketibû nikar bû. Evî Hesenî me re xanî dît, cîwer dît, kamaz dît, me mal bar kirin em çûn. Fila xanî nekirîn em çûn ketine kelefê xelkê. Zanî îro miletê ecem îro rê me re vekir, derî vekirin. Îro hurmet kirin, qedir kirin. Zanî wira xeberdanek bû Mexsûd can. Girîng bû da îro nikarî nav bikî. Min re got lê file berdine we hûn ha diçin, ecem jî berdine we hûn ha diçin. Min got jinek ez cihal bûm berê kal bavê me digotin mezin e digot me fehm nedikir. Tişt nebe Xwedê bike dinê emr e. Dinê emr e. Kurmanc nemirê dîsa nemire. Kurmanc miletekî berk e. Kurmanc kurmanc bibaxşînin gilî pîstê bibaxşînin. Îro jinê wan qîzbûkê wan gele mêra çêtir in, gele mêra mêrxastir in. Min got jinek tişt nebe ez ê bixime bîra te de ku kurmanc tune file berdine me em ha diçin ecem jî berdine me em ha diçin. Zanî heyrana te me îro li te kudret tê. Îro tu derdikevî şixulekî bikî welatê te nîne erdê te nîne ku bi dil cenge tê kevî pêşiyê. Tê her yê giliyê wan bêje yê tu giliyê te nebêje çimku tu miletekî bêxwî tu bindest dijî. Erê heyrana te me. Bele Metê can hûn dikarin yanî wek bîranîn bi rastî xweş e meriv godariya wan gotinê we serpêhatiya dike hûn dikarin yanî wê dewra hinekî aran û zozanê wextê mektev dihatine girtin yan bêjin koç diçûne zozanê de yanî dikarin hinekî zêde ew wan bîranîna bêjin. Erê heyrana te me. Xwedê neke me. Em em develiyê diman. Nehiya Bêdiyê gundê develiyê de em divan. Em diçûn me îyûnê mayê de me bar dikir em diçûne zozana em diçûne Axmixanê îro zozanê Rewanê bûn zozanê Mardûniyê bûn Qizil Xerebe Yûve Em diçûne wan zozana heylo hebû em diçûne wira de. Îro zanî îro rast e kurmanc miletekî berk e kurmanc hînî eziyet bûye îro te didît xelk diçe şixulekî dinê dike lê tu heyîn ve girêdayî ew nîne de ew nîne Min bala xwe didayê de ku ew nîne îro zozan ve aram ve tu diçûyî rast e diçî. Bibaxşînin îro heywanê te îro dikî hildidî datînî gelekî pir eziyet e zanî. Pir eziyet e îro yek te ewe nanê xwe qezencê ve tu rehetî ve qezenc kî yek jî ewe zozana şiliya şoya çadira tavî teyroka koza zanî heyrana te me. Saheke eziyet bû. Lê zozan bû diçûyî sê çar meha diçû dimayî dihatî Dîsa kalî de hatim daynim dayikeke eziyet im heyrana te me gel eziyet e. Ez îna bike ez 50 salî zozana bûme. Lê me tiştek ew nîbû da Mexsûd canî ro eziyet bê eziyet qezenc dikirin. Zozan aran gelekî tiştekî eziyet e. Rast e. Lê disa jî Kurmanc berke. Berke te hemîş dike. Mete can lê disa jî wan wan roja wan zehmetî cefa we dîtibin lê carna jî mirov xaska xwe wan roja tîne rast e li ser erdekî bûn ê li gişt li ciyekî bûn yanî tar tarî nebûn. Îro zanî tu de bibaxşîne tu derketî zozana te dît bibaxşîne hespa siyar dibûn qîz bûkê kurmanca kofî kitab girê didan. Rîşê Bexdadiya dayra hespa diketin. Te hewas dikir te li siyara binêriya. Îja em zar bûn da bibaxşîne em cihal bûn bûk bûn. Îja te dît we siyar diçûn me digot î hele hespa binê hele qîçik sor hêşîn gevez. Niha yê sibê rabin hanê. Yê ew nîne de kincê kurmanca kincê milet zanî çi ye. Ew deste gulê ku diçî bazarê bi dilê xwe bera dikî wa gişkî ji herekê du hev sê heva didî hev îro dikî pûkê te kerin didî milê xwe de. Miletê kurmanc kincê wan çeka wan wisa bû. Ber çavê milet rind hate kifşê îro defa de daweta de kofî kitana de kofiyê zêr. Te heva wate ku hatê qîzbûkê kurmanca bidîta. Îja niha ew tune ne da Mexsûd can rast e hewa saxtînî lê îja ew tune ne da. Rast e. Matê can çi wê dewrê de çi niha jî jina Kurd, keça Kurd li li dinyayê daye eyankirinê ku her jine keçeke Kurd. Berdevê çend mêrên ku welatê me zeft kirine. Em ê biçine daxwaz ji hevalê rê Zewrasî Memetê can, Xwedê canê sax bide we. Daxwaz ji hevalê rê jî dikim peyamê temaşevana bîne ser ekranê ku bira temaşevan jî ji me nexeydin em peyamê wan bixwînin. Belê peyamê temaşevana bînin. Bi rastî rêzdarekî bi alfabeya aramî nivîsiye. Ez bawer im her silav û rêzê xwe şandiye, em jî silav û rêzê xwe dişînin û helbestvanê qedirbilind, nav û deng Sedî Ûsiv ê divê êvar baş Mexsûd ez te û mêvanê te jî silav dikim ji Qazaxstanê. Silav Gelek spas, silav û rêzên me jî bo we û her wisa helbestvanê qedirbilind Reşad Firat dibê êvar baş, wexşan xweş, silav li we û temaşevana tewî tewî. Belê, birêz Mamoste Se'dî Wuse divê ji programa Berbang TV re serkeftinê û hemû xebatkarê Berbang TV jî silav dikim. Spas dikim û silav hurmetê me jî bo te. Mamoste Reşad Firat divê rehma Xwedê li gora wan be û rehma Xwedê cihê wan beşta dinê be rastên wan rehma Xwedê li her wisa mamost helbestvanê qedirbilind Sedî wisa divê rehma Xwedê li Qadiriyê Motî be. Spas rehma Xwedê miriyê me gişka be. Her wisa hunermendê nav û deng, hunermendê qedirbilind Mamoste Derwêş Serhedî divê silav li temaşevanê Berbang TV birêz Mesûd mêvanên hêja bila hezar rehmet li Qadirî Motî be. Belê her wisa Elesker Show divê rehma Xwedê dede Qadir be. Spas kekê Elesker. Û mamoste careke dî helbestvanê qedirbilind divê Sedî Ûsif divê Qadirê Motî dostê bavê min Ûsivê Feqî Evdile bûn. Wan pir ji hev hez dikirin. Rehma Xwedê her dukan be û cihê wan beşta dinê be her du helbestvanên nav û deng. Û her wisa mamoste Reşad Firat divê sed mixabin tev bi hesreta Kurdistanê azad Kurdistan azad çûn ser dilovaniya xwe. Belê, wisa ne. Û helbestvanê rêzdar Mihemed Çakmak divê şev baş, bernama we bi xêr be û serkeftin ji bo we mamosteyê hêja Kekê Mesûd û mêvanê we re jî xêrhatin û weşana xweş, silav û rêz. Silav û rêzê me jî bo te Kekê Mihemed. Û bi rêz Oktay Yildiz şev baş hevalno ji we re silav silavan dişînim. Silav û hermetê me jî bo we. Îslam Eliyev divê her bijî Meta Dîlber û Hesenê Elî. Silav kekê Îslam, silav û hermetê me jî we re. Her wisa bi rêz kekê Oktay Yildiz divê şev baş be her mamoste li Meta silava dişîn. Meta we re silava dişîne. Silav û hermetê me jî bo te kekê Oktay Yildiz. Ez ê vegerime cem belê Nîna Abdulayeva divê her bijî dayika Dîlber û apê Hesen. Silav xwişka Nîna silav û hermetê me jî bo we. Û helbestvanê qedirbilind Serhat Adar divê Bira can silav ji te û mêvanê te re. Silav û hurmetê me jî bo we birêz kekê Serhat Adar. Belê Apê Hesen ez dixwazim careke dî vegerime cem we. Eger helbest bira wext jî rastî hinekî zû diçe. Eger helbestên nemir Qadirê Motî berdest amade ne kerem kin helbestekî bo me û temaşevana bixwînin û her wisa gilî gotinê we jî bîrhanîn hene kerem kin guhdariya we dikin. Helbestê Qadirê Motî gişke baş in. Gilî wî zaf baş in. Hat çû. Vê dinyayê emrê min lez bez. Çawa tavîk baran hat çû. Dinya bû rê ez bûm rêwî min qet nekir dewran hat çû. Bazirgan bi gazî hewar difran kumaş lel karîbar min xwest hildim bibim tucar heta rabûm kewran hat çû. Revîn ber bi çav belekê, bidim wê de sor gulekê, riyan birî çerx felekê, negihîştimê heyat hat çû. Dewran xerab yar bê îtibar. Ez kal kirim bextê bê yar. Da min mezar gul zare zar yekî bin ve seyar hat çû. Min bax reşand gul hilneda. Şev roj bar bir kar hilneda. Kevir hilda kar hilneda. Lema halê min giran hat. Kurdistan her ber her tiştiyê şer kir, tab kir, netirsiya. Heta mîrê pê hesiya Ehmed Xanî teyran hat. Qadir dinya gona derda, karê kêra cefa kêra nûr da, me kurda ra ax of pir da, hesret dil da goran hat. Destê we sax be, dengê we her li dinê be. Kekê Edward Silêman divê silav û rêz ji bo mêvanê Berbang TV, silav û rêzê me jî bo te Kekê Edward, silav spas dikim bo wê peyama we. Apê Hesen miro wexta ez guhdariya helbestê dikim dinêrê Nemir Qadirê Motî di nava helbestê de êşa welêt, derdê welêt û fikrê xwe jî yanî rêya xwe jî di nava helbesta xwe de hûnandiye. Hûn hemû helbestê wî wisa û helbestên welatparêzî ne yanî wek gava dinê ji min pirsyar kir ya hinekî em bêjin tenê zêdetir li ser jiyana xwe de jî Nemir Qadirê Motî nivîsî. Helbestê Nemir Qadirê Motî pir seba welêt yê pir seba welêt in. Belê. Ewî bütün emrê seba welêt, seba êlê, seba milet danî. Eziyet kişand. Eziyetê wî hebû zanî. Belê kerem kin. Hezkirî bû, welatê hez dikir, miletê hez dikir, dostê xirin hez dikir. Seba wana kulfeta wî zû mirinekî eziyet pir kişand. Em bêjin ew wextê ku ew ge herbest binivîsiya zarek digiriya heyf zar nehindik bûn. Bê dê man. Derdê zara dikişand, derdê ca şev heta sibê dinivîsiya. Ez mala wî de dim, ez sê sale bi wî mama mala wî de. Mala wî de min ders Ew mala wî de mane ew bîrhanî tiştê ku we dît wek bav bavekî çawa bû ewledê xwe re xêrxwaza re em bêjin yanî dikarin hinekî wan Mexsûdê min ew em bêjin destara ça bêjin cihê heywanî wî du teveq bûn. Belê. Dayê zara ça binêre zarê pak baş Çi jî bixarina bêdê bû prosta bêdê bû hinekî çi dikir îflas zara dûz nedibû. Yani wekî din evî zarê pir rind mezin kir, rind hez kir, xaytiya wana kir. Ew bê pere nema, bê ewk nema lê derdê dê pir giran bû. Ne ewî Ser wî gelekî giran rûniştin belê. Ne jî zara dikişand. Her zarê gele hûr bûn dayika wana mir. Zarka çûçik şeş salî bû, heft salî bû, şeş salî bû, nizam çend mehî bû. Ya çûçik diya wana çû rehma Xwedê 38 salî de neheqê de mir, neheqê de. Abo Belê kerem kin. Kerem kin godariya we dikim kerem kin. Qadirê Motî mervekî ça bêjim der cîna re jî hez dikir. Problemekî yekî welat tiştek dibû berê cînarê me hêcim ka Xwedê emrê wan dirêj ke Xwedê yek wan hezerî ke. Heta niha jî dibêjin cînarê me em 30 salî bûne cîr em ji hev nehişiyan. Em ji hev nehişiyan welle em ji hev têr nebûn. Ewna Krasindarê ne em Qazaxistanê ne Bakuyê ne em hev re têlê dixin xeber didin em ser hev de digrîn. Ta ku em xwişk bira dê bav em ji hev dûr ket. Qadirê Motî tiştek dibû yanî dewletê dihat yan tiştek dihat direvîne ser Qadirê Motî têleke wî ya xeberdaneke wî ya komeke bütün Kurdê devdorê wî dikir. Desta wî te gişka merivek baş bû. Merivek bi nav bû, nav fila da jî, nav kurda da jî, nav ûrisa da jî hurmetê wî hebû. Ez eş kiribû mîrkî. Bele. Apo we navê yanî êla me hêcim ka hanîn rastîn li welêt jî li Wanê jî dimînin yanî gelekin li wê derê çend gundê wan hene. Rastîn li wir jî heman sa xêrxwaz in, sa kirî qewmtiyê lêzimtiyê re yanî ez dikin. Me xwest eger dîsan helbest berdest hebin bikarin helbesteke nemir bixwin çimkî bername jî hêdî hêdî ber bi dawiyê tên. Belê. Û Omarî to nivîsiye her bijî Hesenê Elî Dîlbera Balo Berbang TV. Spas kekê Omarî to. Belê navekî Îtalî Spanî ye û silav û hurmetê min jî kekê Omarî to re. Belê. Nebî Dîlber e ji nebî min e. Aha, silav hurmetê me jê re emrê dirêj jê re dixwazim. Belê kerem ka Apo can. Dayika delal. Gele şevan ranezayî, ber pêçekî serpê mayî. Heta sivê lor lor dayî, deyndarim dayika delal, te daye me şîrê helal. Nifrê daye ser kê maye, ew têr naxe emir haye. Ew ê gele vefa daye, deyndarim dayika delal, te daye me şîrê helal. Gelî xwişk û hûn birano, giliyê giran nebên dê re, ew hurmetê yê bê we re. Deyndarim dayika delal, te daye me şîrê helal. Çiqa tiştê bi tem hebe, mîna diya şirîn nîne, şirîn nabe. Kê qencî kir ew dimîne. Deyindarim dayika delal te daya me şîrê helal. Dayikê her wext te dibîsin. Tu şa dibî em dilîzin. Çavêm derxê nakim gazin. Deyindarim dayika delal te me re da şîrê helal. Qedrê dayikê pir giran e. Ewlada re dil û can e. Bê fem ew e kî nizane. Deyndaran dayika delal te daye me şîrê helal. Qadirê Motî. Zew razî me bi rastî cihê dayikê jî dengê we li di nêva bû cihê dayikê taybet e û ev helbesta jî helbesteke gelekî baş û ewa dayikê de hatiye hûnandinê. Şahîn ahan nema ew tê Şahîn Abdullayev divê silav û rêz mêvanê te re apê mexsûs silav û rêzê me jî kekê Şahîn can mala we ava be. Ez ê jî helbesteke nemir Qadirê Motî bixwînim. Bi rastî min wexta bi her du helbest xwendin mirov dizane Yanî di nav kurdê me yê Sovêta berê de çi kurdê misilman çi kurdê me êzdî yanî çend helbestvanê me nav û deng hene ez bawer im qurne carekî jî yanî çend qurna carekî helbestvanê wisa nav me de bên ya neynê. Lê rehma Xwedê li wan ve ciyê wan biheşta dinê ve. Ax bêmarî, bêmarî. Eman, eman, wey eman, ax dêmarî, dêmarî. Halê zarêm kir yeman, ax dêmarî, dêmarî. Hêlandikê ba nake, zarê virnî şa nake, ebûr tune şerm nake, tu wext çayê germ nake. Bê dange ye, bê dan e, çawa çolê, çawa çolê gavan e, zara dixe hilnayne mîna miya nevan e. Eman, eman, way eman, ax dêmarî, dêmarî, halê zarêm kir yeman, ax dêmarî, dêmarî. Ji ber viza têr nabe, çiqas divêm xêr nabe, Bê şer ji xew ranabe, her çi dikim çare nabe. Wele bile terpek e, şer dewara ew pak e, tiştê bi tem vedişêre, xewle dike vedihêre. Eman, eman, wey eman, ax dêmarî, dêmarî. Halê zarêm kir yeman, ax dêmarî, dêmarî. Ew karatê hîn dibe, zar dîtinê dîn dibe. Ew ê ew ê mal de tişt ew ê mal de tişt nehişt, zar bela kir, pişt nehişt. Min çav korî gur anî, li nav zarên xwe danî. Ew fêlbaz e, zehf zor e, Qadir Qadir bi wê nikare. Eman, eman, wey eman, ax dêmarî, dêmarî, Qalê zarên kir yeman, ax dêmarî, dêmarî. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be, rehma Xwedê. Helbestvanê nemir behişta dinê be. Ez ê vegerime cem meta xwe. Metê can bernama me jî hêdî hêdî ber bi dawiyê tê. Min hinekî hez dikir zêde guhdariya we bikire berî hûn bersivê bidin. Ew Nîna Abdulayeva divê Îbrahîmê Motî ji Karakandê Îbrahîmê Motî ji Karakandê ber Berbang TV Mesûd Birûkê mêvanê hêja re dişîne. Silav rêzê me jî û her wisa Mamoste Hejarê Şemîl silav rehmetî Qadirê Motî be tê bîra min de wek mirovekî rastgo, xêrxwaz, helbestvanekî dilşewat bûye. Bi rêzdarî bi bîr tînim. Silav û rêzê me jî bo bo te Mamoste Hejar ji ji Berbang TV heta Krasnodarê. Belê Metê can kerem ke. Guhdariya we dikim Metê can. Herî heyrana te me. Îro şikir bibexşîne hûn du zarê min in birê min in. Heft zarê me hene. Belê. Xwedê Du canê kur sax pênc siya we qîz ser in. ewladê we Ez kêm. heyrana zavê xwe me, ez heyrana kurê xwe me, ez heyrana qîzê xwe me. Ez gelekî dayikeke bextewar im. Zanî îro merî hurmeta ku ji qewma dibîne, zarê xwe dibîne, mala xwe dibîne ev gelekî şertekî mezin e. Belê rast Îro e. qewmê me hene heywana heyrana qewma me. Wele min tiştekî pîs neyîtiye. Hurmeta ma re heye. Nîna qîza min e mezin e. Îbrahîm zavê min î mezin e, kurê tiyê min e, kurê birê Qadir e. Nizanim. Gel hurmeta ke min e mezin zavê min re hene. Çimku îro merî du giliya kurê xwe re bêje, kurê re ve rûyê te lê ez heyrana zavê xwe me ez heyrana pêr zavê xwe me. Mîna kurê min re xeber didin, mîna kurê min re hurmetê dikin. Ez zaf razî me dayikeke bextewar im ku ista ji zarê xwe ji koma xwe razî me. Heykê kulbetê me Elaskerê Koroxlî bira rehmeta Xwedê Elaskerê min ve miriya gişkî ve. Heyrana te me. Belê. Dinê Mate ne can. xweş e birê me. Divê Mate can dinyayê va- dinyayê Belê. dinyaya bêbefayê. Çima dikî nakî dewrana berê derda nayê. Kerem ke bêje, bêje, kerem ke. Ez ji xesî kes Min nabî. re got dîlber. Got ez bimirim tê min re çi bendê bêjî bibexşînin de. Kerem ke bêje, Bibexşînin. Mate can. Gotinê xweş Min got- dibêje Mate can. Min got xizla Qadirê min e min re. Belê. Bira dayî xûşk bigiriya. Gelî dê xûşk no ravin laçikê serê xwe vekin xwe bigîne pêşiya qebirkolya. Bira serê Qadirê min nedine ser keviran. Negirî Mete Qadir can. mêrê derece bû, Qadir mêrxas bû, mêrê mîna Qadir tune bû. Îro birane hene heyrana wan me. Welem pîsî tu yekî neyîtiye ku rapê min bûne qedir qîmetên Xwedê zane. Zêde bûye. Li dewrana Meriya îro Meriya re nehat birê min. Bira dilê Meriya rehet be, bira Merî nanê tisî bixwe. Qadir gele eziyet dît. Îro welat tune, cî tune, tiştekî pişta te pê germ bisekine tune. Rast e. Zanî birê min, îro ez ku de diçûm, îro kurmancek kul min derdiket, min her zamî 20 mêr pişim ve sekinîne, xuyê min e, eva xuyê min e. Ne ku kurê min kurapê min e, xuyê min e. Çimku kurmancê min e, zimanê min wî yek e. Îro êzdî kurmanc jî yek in, heyrana te me. Rast e. Rast Rast e, nizam berê çi bûye, çi nebûye, êzdî kurmanca de çi xeber dan, çi firqî danîne. Ez heyrana êzdiya me. Êzdîxana develiyê de hebûn. Gel li hurmeta me hev re hebû, Xwedê zane. Mala Şekiro bû, mala Temo bû, mala Firîkê Ûso bû. Gel êzdî hebûn, wele qedir qîmetê me digirtin, ez heyrana wan me. Hemû hebû, kurê Şeko ewa birê min bû, kurê min bû. Zanî em ku miletek in birê min, gera ara sêştî ne dane ne, êzdî çi ye, kurmanc çi ye, giş miletek e. Em miletê hev in. Rast e Mate can. Heyrana te me dizanî çi birê me. Îro miletekî weyne zimanê wan mîna hev be. Dibînî zimanê me yek e. Em kurê bavê hev in, em qîzê bavê hev in. Êzdî Êzdîxane gele miletekî berk e, gele miletekî hurmet e, gele miletekî qedr e. Kulfetê min ku wê kuçê re dihat digot Dîlber. Eşem rehmeta Xwedê lê ve jina mezin bû digot Dîlber ez 15 16 salî bûm digot ez ji wê de dihatim qeşem ji ber min radibû. Kulfetê wan, mêrê wan gelekî bi qedr bûn, gelekî bi sebir bûn. Hurmeteke min a mezin Êzdîxanê re heye. Em nav da jîne mîna xwişk bira birê me bûne. Çi bêjim? Em li yek in heyrana te me. Bira ku êzdî kurmanca je veqetînî du tifaqî dikeve nav miletê me kurmanca kurda. Rast in. Lê em yek in em êzdî kurmanc tune giş kurmanc in giş êzdî ne kurmanc in kurê bavê me ne qîzê bavê me ne. Xwedê bira avekî ser vê agirî de ke bira Xwedê welat bide me bira Xwedê Çi bêjim dayik negrîn. Dayik weza ranîne Xwedê daye Xwedê ji biriye. Ez heyrana we me dayik ez ber we serê xwe berjêr dikim ez dîlbera balû. Negrîn. Zarê we diçin welat bînin qîzê me dibin bûkê me dibin. Qîz bûkê te nikarin serbet herin bijîn. Çawa ku lazim e miletê xelqê dijî welatê xwe de welatê me tune ne. Qîz bûkê me bi tirs dijîn. Zanî heyrana te me îro na miletekî başqe de tu newêrî zarêx bişînî xwendinê tu newêrî ditirsî kurmancê te ve tê netirsî. Tê netirsî wele tê netirsî. Bira welatê te heve bira dayik negrîn heyrana we me qurbana we me. Xwedê daye Xwedê ji biriye. Qîş çiye xort çiye. Ve hesaba korta me de bû heyrana te me. Min kulfatê xwe re qertelî min re got got Dîlber tu çi dikî? Min got kuro lê ez çi bikim? Îlaca me hate birînê de ez ê îja wira du sê meriv hebûn. Min re digot te girî wiha gotiye min got min gotiye. Got çima? Min got lê ez dibînim pişta min tune ne hûn mêrê min dixin îro hûn zarim tenê dixin. Got tê çi bikî? Min got ez ê ew deng girtim sê newal basî min in ez ê gişkî qirkim xwe ji dekem herim bigihîjim hewanê gonî. Dil de bûbûne sancû de, dil de bûbûne kul de. Lê te ha gotiye, min got, min gotiye, min qeş kiriye. Îja kurmancekî me hebû, kurê bavê me bû da Fexredîn. Yê Bêrik Dizê bû, yê Sûsê bû. Ekê wa kê re ku xeber dabû da jê re gotibû zanî bin her deyleke ew ê jinkê de ewanê deng hene. Hûn xwe ji wê jinkê biparêzin. Zanî heyrana te me îro xîret te basmîş dike, xûn te basmîş dike. Îro dibînî erdê te tune, welatê te tune, mêrê te digivişin, îro zarê te digivişin. Tu dimirî îlaca te tune ne, tu yê giliyê bêle giliyê te bêje. Çimka ez miletekî bêxwî me. Rast e. Heyrana te me erê. Mete can, wexta min guhdariya wan gotinê we dereqa tifaqê yekbûnê de kir, Bi rastî Xwedê canê sax bide we û Xwedê siya we mezin a ser serê me kêm neke. Rastîn hûn şêre jina Kurd a Kurd e esilzade ne. Xwedê canê sax bide we, sewa wan gotinê we rêzdar û mamoste Derwêş Serhedî divê we yê her bijî meta dîlber. Û Elî Osman Yildirim divê her bijî dayika dîlbera Balo. Spas kekê Elî silav û hurmetê me jî bo we. Kerem kin eger disa gilî gotin bîranîn hene Metê can gelekî Ew xweş e rastîn em guhdariya we bikin bi wan gotina wan serpêhatiyê we. Nasê. Rast e bername ber bi dawiyê tê lê gotinê we haqasî xweş in me em dixwazin her guhdar bikin. Kerem kin Metê can. Êcim Belê kê Alî cînî kerem kin. hebûn. Belê. Zanî heyrana te me rast e em ji Azerbaycan derketin hatine Qazaxistanê. Zarên giş Belê. bira bûn. Kurê Mûra tenê bû. Em derketin hatine vira da zarê me virane milet biraya Xwedê jê razî be îro kurapê me hene qewmê me hene. Belê. Îro gelek kurapê me qewmê me hene. Îro vira Zöyrab heye, bavê wî Xelîl heye, ez qurbana wan me, wana gelekî em destek kirin, gelekî em xwî kirin, gelekî qewat dana me, gelekî ez çi bêjim, zanî îro te re bûne taqet da, qewm jî hebûn, heyrana qewma me, qewma jî îro kir, lê tu ji welatê xwe, welatê te tune, tu ku de herî tu bêxwî û welat tune, tu ji Azerbaycan derketî hatî vira, Vira jî bere îro çar pênc malê me hebûn, şeş heft malê me hebûn. Xwedê jê razî be, wana jî hurmet kir. Lê îmêna Xelîl ew jî motiye ku rapê me ye. Şerê şarê jina wî ye. Zöyrab heyrana Zöyrab me. Ez qurbana Zöyrab me. Zöyrab zanî min re bû kur, dê, bav, her tişt min re bû. Min çetinayî nebû. Min nekişand heyrana te me. Xwedê canê sax bide. Zarê me dixebitin. Debûra me pak e, jîbûna me pak e. Kes birçîna nemiriye, bira dinê rehetî ve. Bira Xwedê welat bide me de, zarê me em bêxwîn mane zarê me nemînin. Çi bêjim, hêzî kurmanc bibine yek de. Bêtifaqiyê nexine nav xwe de. Zarê bikine yek de. Kurmanc êzdî nabêje qurbana we me heyrana me we gelekî nexweşîke giran e. Zanî dayik qurbana we me. Zarê xîn ki kurd dibe, qîz dibe, bûk dibe, nabêje, nabê êzdî haye, kurmanc haye. Em miletek in, bira qewat bin. Darekê bidî destê xwe de ha bikî yê bişkê. Lê gurzê qirşa bidî kotîka bidî destê xwe de yê neşkê. Çimki qewat heye. Tê de qewat heye yê neşkê. Heyrana te me. Gelekî dê bava re. Xuşka re. Çi bêjim? Ara sêştê danayne nav millet. Belê. Zev razî me Xwedê canê sax bide we Metê can. Em gelekî şa bûn hatina we, beşdarî bernameyê bûn. Rastî we bernama me rengîn kir, bedew kir, şirîn kir û zev rastî me. Xwedê canê sax bide we. Ez ê Apê Hesen eger giliyê we jî dawiye hebin kerem kin gotinê xwe nî dawiyê jî bêjin em ê xatirê xwe ji temaşewana bixwazin. Mesûd ew hêcimkê ku min got hêcimkê cînarê me guş xalangelê Teyfûr in. Teyfûr niha li me dinêre birakê min em tev nasî min em xalê wana gele razî ne. Êzdiyê ba me jî mêr ne baş bûn. Usivekî hevalê min heye birakê min e Usivê Qereçolî. Dibên eya ma wana Usivê Mehmet Astanê dimîne. Pir komegî dide Kurda, pir komegiya malvana li malbatê bavê xin gişk ew xwî dike. Xwedê emrî wî dirêj ke, Xwedê yekê wî hezar dostê min e. Lê ji dostayê na mêrekî baş e. Em bêjin çiqa êtîma xweyî dike vê deqê Qazaxistanê, zarê Qazaxistanê çiqa dîploma da zarane xweyî dike. Merivêsa nav Kurda da pir hene. Xwe nadine kuşê lê Usif xwe Usif dike. Usif mêrek sana dike. Xwedê emrê wî dirêj ke. Xwedê ya ke wî hezarî ke. Xwedê emrê te ji dirêj ke. Em îro Berbang TV de daketin. Me giş dinivîsin ew nê dinivîsin yê pir em nas dikin ew nê dinivîsin. Silav û hurmetê me yek bi yek ji wan re. Eger em nikarin peyamê wan jî bixwînin bira me bibaxşînin. Erê heyrana te me. Tev razî me ji te jî ji heval jî ji êlê jî dîlbera qîzapaxê jî maşallah. Mîla bîla meriv newin yê kirinê te dî çi dike qîza. Axiriyê de te her henekê xwe kir da kujin. Tev razî me Xwedê canê sax bide we. Temaşevanên hêja di vê xelaka îro de jî em hatin dawiya vê bernamê heta xelakeke din ê bimînin di xêr û xweşiyê de te xatirê we. Şev baş haydi.